تماشوانên hêja îro me serdana Mahmud Mihemed Yûnus kiriye yê ku ev 6 roj wenda bûye. Mahmud bavê 4 zaroka bû, ajokarê teksiyê bû di nava bajar de, li gorî ku malbat ji me re gotiye wan herî dawî dîmenê Mahmud li taxa xeşman dîtine û pişt re Mahmud ev 6 roj wenda bûne. Hûn bi xêr hatine. Ser çava hûn jî bi xêr hatine, ser çava hûn hatine. Mahmud çawa wenda bûye? Mahmud çûbû ser karê xwe, tedî teksiyek wî heye ser ji xwe kar dike ji bo debara xwe pê bike. Berî 25 Mehê roja dişemê dire gaziyê ji bo banzînê û saet 11:30 ji gaziyê derdikeve dor namîne vedgere mal. Dengekî ji hevalê xwe dibe dor nema, sekinî ma piştî eydê. Vedgere qeyra dijî rakibekî bixware û dire taxa xeşman û piştî wê wenda dibilûr li taxa xeşman. 6 roj têkiliyê we qutbûne. 6 roj têkiliyê me qutbûne û agahiyê me te agahî jê nehatiye ji me re. Asayîş çi ji we re got? Asayîş dibêje em digerin bi gorî agahiyê wan eyn tiştê li cem me ew jî dibêjin. Peyama te îro ji hêzên asayîşê û kesên eleqedar çi ye ku Mahmud vegere? Em bihêvîne ge alîkar bin bi me re û te agahî bigihên wan ji bo bidin me. Ege piçkekî dilê me û dilê zarokî wî û mala wî û dayîka wî rehet bibin ji bo em hebkî karibin yanî xwe bigirin. Hûn bitirsin ji ber. Pir em bitirsin. Hêviya me ew e ku Mahmud zûtirîn dem de bi silamet vegere. Wê hûn spas ji we re û înşallah em jî pêvînin zû vegere ji ber em westiyan bi rastî. Gelek spas ji bo wan. Ser çava û bi xêr hatin. Belê temaşvanên hêja çîroka Mahmud naayekê ye. Çend rojên borî de çend bûyerên vî rengî rûdane, him rojek du roj ew bûyer derketiye holê de encamê de yan erebe hatiye yan hatiye şelandin ew kes. Lê îro çîroka Mahmud 6 roj li dû xwe heştine. Malbat bitirsin, banga hêzên ewlekariya hûn dirîn dikin, asayîş û kesên bi van meselan eleqedar got rewşa Mahmud zelal bive ji ber ew di nava metirsiyê de ne ku Mahmud tiştek pê bê ji ber ku di demên dawî de gelek bûyer bi vî rengî rûdane.